Alo beni az bir muhtemelen. Tamam. Haydi olur olur inşallah. Şimdi Bike îngilîzî bike çî walla qisûr bêz tune ya. Hewa bêzek li wir heye. Li ku dikir tu Sûriyê arkeolojî? Wizareti Seqafe, Kultur Bakanı. Ev jî dîwanek min ê şiîr e vê toprağê. Botan, Cizîra Botan. Na El-Cezîre El-Ulya. El-Cezîre El-Ulya xeynî. أقول حتى تسكر. سكر حطيته يعني حطوا سكر ايه ايه. زارو خبات ذكر شنو لا كيف وجهت مثلا وجه نشكي. Herî tişkîn çûn. Evet. كتابين تدو برن جوزي بخري من جي أمسيات في الذاكرة. Kiriye ana destpêka vî karî dikir. Misalem ev înanayî Eliyatul Xezb wel Incab Xudavenda a anîna za. Di Mezopotamya de en muazzam pîrek çawa li Qeysara dixistin. Vê de lewha Nînsonê 3000 sal mîlad û înce çilo herî dirêsandin. Mesela vê de ev lewha Igrîqî ye. Wexta ihtilala qismê pîrekin mesela giş ji mentiqa Mezopotamya kirine sinaat musellesat di qismê hendesê de mesela. Her tişt ya ez hurmet didim Siryan ew jî zarê vê mentiqê ne û çavê me ne, rihê me ne. Ev li Orkeş berî 3000 sal ema wexta di tarîx de yexlîşî deynê ew li gor fikrê xwe deynê zinê bi hemû milleta tev de dike. Xudavenda Brûskê, Brûsk, Xudavenda Brûsk, Kamorabî, ev jî kar e. Yani bê çilo şehîr li vir e û çilo riya şehîrê de û gundê de giş çêkirine ji Orkeş. عن قلعتها فيقول قلعة ماردين تسمى بالشهباء وإياها وقلعة حلب تسمى أيضا بالشهباء وبنفس المرجع يذكر ابن بطوطة الشراع الشعراء فيجزل لهم العطايا جريا على سنن أبيه وأيضا يذكرها وأنشدني بعض الظرفاء في ماردين حما أه نافي من أه صباح قاسم بأصل باجاري ميرديني مي أه ليا شماقة قش لسوري بو خوندنا me, karê me, nivîsandina me giş li Sûrî. Yani belkî kitêbek di dol bir min çêkirine wekî di giş li Sûrî bûne. Ez layê bajarê Mêrdînê Mardîn Merkez, navê min wek ku min ji we re got Sabah Qasim Gargulî. Li Sûrî ji merd bên Sabah Zekî Gumgum. Vê de leqeb daîriye, wir daîriye. Me 30 sal restorasyonê ê arkeolojî min kiriye bi grûbê yabancîya re, bi behsa Emrîkî re. Mudîrê wê Marlin Killy bû û zilamê wê jî Giorgio Bucciolati bû. Ez bi behsa Almanî re şixulî me. Ew jî min termîmek pir mezin çêkir ser mistewa Sûrî giş meşhûr bû li dinyayê a Qetna li Mişrifê. Me tirbek mezelek pir mezin wek bajarê Mêrdînê dibêjin nahûz yanî di hundirê wê de min termîm kiriye û gelkî bedew derket li dinyayê giş şuhurî elhamdulillah. Îcadê xwe jî hebûn min trênin çêkirin bi quwet defa zatî yanî xwe xwe didehpîne bê elektrîk bê mîkanîk emeliyak fizyayî bû ew jî îstîtaa yanî quweta qudreta wê ê neqlê ax mesara 200-300 metre her ji du deqe bîr ton xulîr dabêt. Ê li Tirkiye ez hatim ez yanî nedihatim bi rehetî ez nedihatim. Pîreka min piçkek nesax bû nesaxê sikerî bû û derman li wê de nema bû û kêm bû em yanî pir zehmet me dît ji bo însulîn û ji bo derman. Em mecbûr bûn em derketin yana derketina min bi mirina min bû yanî bi rastî. Ez li barek li bajarek dieyişîm ew bajar giş malbatek bû Amûdê yanî kes xerîb xurbet tê tune bû em giş malek bûn kurd, ereb, fille em giş malbatek bûn. Tesewer carna mesela ez hatime malê xwarina malê min nedieciband. Min li mala cîrana dixistim ku ka xwarin bidin em yanî normal bû wek gul mala min yanî. Heyatek zehf xweş bû li Amûdê. Lê mesela mezin ji bo dermanê ê şeker heste ez mecbûr bûm ez hatime Mêrdînê. Ez hatim Mêrdînê pêşî me got deyala salekê em ê vegerin. Hinek pere bi me re hebûn me xerc kirin. Tedî em hatine vir me dest ne yanî me destê xwe şikestî re nevek kir. Perê ku bi me re bûn me ji xwe re dewşek mewşek kirîn, tiştên mutfexê, lazimiya malê û bi xaniyê kirê jî ez rûniştim. Ê me nerî şixulê şeş heft meha perê me xelas bûn. Jê pê ve ez mecbûr bûm ez kar bikim. Ê wela min ji xwe re kar kir bê dersûkê şolê du meh sê meh li vê dikanê evê wan em sûret tê digirin. Min hemaltiya at û pa kir. Ê baş bû rojê 50-60 wereqe qûtê malê derdiket min qîza xwe jî çand camia li Sûrî xwend. Ê vê dawiyê jî em rabû min ji xwe re dikan vekir, min kar kir, min ji xwe re heykeltiraşî vekir, qeynax meynax tiştê restorasyon min dikir ev kevira, dîwara, naqş meqş min tiştê wilo. Wela min hesretek di dilê kevirek nehiştiyê. Bigir ji kevirê Efxanistanê ê Pakistanê ew ê Lazîwerd û heyanî tibê kevirê Mêrdînê û kevirê Mazobotamya û kevirê Efrînê gelek kevir hene yanî çeşît çeşît. Ez dibêjim min hesret di dilê kevirek nehiştiyê. Heta kevirê ku ji Çînê tên, ji Ewropa tên, ji Amerîka tên pir yanî meselen wek kevirê Diyarbekir ê Bazilt, wek kevirê Eqras, wek kevirê Mazobotamya ev ê ê Dicle ê Furat, ev ê Renglî yanî gelek kevir nayê la yehdarunî l'an wek ku dibêje. Meselen granît heye, hillî kevirê nerm ez naşixulim, kevirê six yanî çima kevirê six ez dişixulim Timî fikrek tê min yanî wilo wek ez bi xwe re diştexilim yanî. Ez dibêm çima kevirê eşq, kevirê six. Ez dibêjim Xwedê Teala navê wî El Cebbar e. Yanî navek ji navê wî El Cebbar e. Ez dibêm her hal de Xwedê Teala ji navê xwe dayê ebdê xwe. Yanî ez ceberûtê xwe pê dibînim. Ez dinerim ku va ez karim bi vê kevirê six ji ber vî hawî ez dibêjim Xwedê Teala ji navê xwe dayî ebdê xwe. Wellahî bi îtîbar em zarê mintîqa me beyn nehreyn ew me ma hûn navê wê dibêjin Mazobotamya nav di nehîrê meselen Diclê û Furat em zarê vî erdî ne zarê vî bajarî ne yanî fikrek timî tê ez dibêm ka Tabî mentiqa me en eskî hedaret dunyesi burdadir. Yanî bitûn bilîm, bitûn fikir giş ji vir derket. Meselen destpêka tarîx di ciz e. Ma qeblet tarîx yanî berî tarîx û tarîx. Tarîx kengî navê wî bû tarîx? Wexta nîvisandin a çivî yazî ortada kaldı. O zaman o tarîx yanî destpêka tarîxê çêbû. Ji ber vî hawî Tiştê mudewen yanî ê yazkirî, ê ku di bin erdê derketine, tiştê ku rûpelê bin erdê didin ber me. Netîca ku ez sîh sal restorasyon min kiriye, min nerî en eskî bilîm somerî, akkadî bi hev re muasir bûn yanî bi hev re dieyişîn. Jê pê ve meselen ev ilûm neqilîn. Neqilîn mentiqa Aşûr, neqilî ji wana jî neqilîn gelek ilm stendin ji wan yanî. Dûr neqilî ê Babilî heme hedaratê vê bolgê yanî. Ji ber vî hawî wilo wek dafeek ji min re çêbû ku heme hedaretê tiştê bi dest min derkeve. Ez nabêm heme, heme ez nikarim. Ema tiştê bi dest min derket, derdikeve, min got ez ê wek panoramek mezin çêkim ku vê hedaretê giş Skala wê dike bi hem bi sûret hem bi nîvisandin. Yanî meselen ez hedarak şixulîm gelkî kevn meselen hedara Orkeş. Orkeş ew jî bilî min baş da dinyayê. Somerî jî hedaretek pir xurt bû di ilmil felek de, di ilmê hendesê de, di ilmê tebabetê de, di ilmê gelek ilûm hebûn li ba wan. Ji ber vî hawî min got bera ev tiştê ku ez çêkim û bilîmê ez di bin wê binivîsînim bigihê heme dinyayê yanî bigihê heme turîzmê ku têne vê bajarê wê bibînin wê tiştî ji xwe re nas bikin wê bilîmek nas bikin yanî ev tişkî pir bedew e. Ji ber Xwedê Teala Ezze we Cel Dibê, Bismillah Rahman Rahîm, Ve wada'na el-emanete ala cebelin feebe ve hemeleha el-insane ve kane cehula. Xwedê Teala Ezze ve Cel ser însan dibê cahîl e. Îja hinek ji ulema got emanet ma'ul heyat. Hinek jê got meselen emanet xeredek bide yekî destê xwe nadê. Ême dibêm emaneta mezin Bilîm e. Ev bilîm wexta destê te de bi Xwedê dayî te, divê tu bide heme însana. Tu neveşêre. Yanî gelek esnafê Mêrdînê mirin û ew bilîm di mejiyê wan de ma ne kes îhtîmam pê da, ne kes nîvisand, ne kes dewinand. Tedwîn muhim e. Tedwîn tu çiqa bidewinîne wilqa tu hifazê ser turasê mentiqê bike. Tu tu hifazê ser bilîmê mentiqê bike. Ji ber vî hawî bilîm zehf baş e. Wek mesela Umar bin Ebdilezîz li Diyarbekir bû, di qeleyê de bû. Ji Egrîqî ê mentiqa Qibris Jê re kitabek şandin. Ji katibê xwe re got ka kitêb ve kelak çi tê nivîsandine. Vekir ku bilîmê wan e. Got qepat, bîye pireq nexwend. Got qepat. Bi erebî ji wan re dibêje çi? Eter yask, ji katibê xwe re got yask ser kitêb, yas kir, yas bik, yas wela jêr got got vê cimlê yas bik. Eteriddûne ilûmûne îleyne, hûn Ilmê me ji me re vedigerînin û ji wan re şand. Fe ji ber vî hawî ez leh dikim ser vî bilîmî ku bigihê ekber qurra. Felizalik daimen nehnu em timî di esrê pêşketinê de ne, di esrekî de divê em hîn gavin meztir bavêjin di dinyayê de. Yanî timî duaê min î mezin ez dibêm ya Rebbî tu bilîmê me zêde bike. Ya Rebbî tu ilmê me zêde bike. Me em bil erebî nqûl yanî Allahumma zidna ilmen ma fîhî xeyrun lil bîladî wel îbad. Yanî ya Rebbî tu bilîmê me zêde bike ku tişkî fêda wê ji milet re hebe, ji bajara re hebe. Yanî lehê min ev e yanî. Nivîsandin berî 40 sal ez li Beyrûdê bûm. Ê ez esker bûm, min çar sal eskerî kir. Ê karê min çi bû ez bekçî bûm lo. Wek meselen haciz e. Tê du saetê xwe bekçîbûn bike û tê here. Ê kar tune bû. Ji acizî jî min jî min radişt qelem û defter min ji xwe re dinivîsand. Wilo şetehat, çend meqta min dixwend. Ji bo ku wext winda bibe yanî. Vê dawê cîranek me hebû Reîs Mudeqiqî el-Luga el-Erebîye li Dar el-Seyyad darekî yanî cê ofîsek pir mezin bû ji bo tîbaetê yanî çapkirin û xeste û derneg her tiştê de hebû. Min jî mirokê min nerî cîranê min bû jora me bû. Ji min got Elawafê ya eskerî min got ehlen em wela ya fîk. Min wî nas dikir ha nebî bi rehma Xwedê lê bi Îbrahîm el Xûrî. Ji min got min wên ente? Min got min li beîd ji dûr. Got Barf ez zanim tu ji dûr î. Ka tu ji ku de ji dûr î? Min got wela ji Amûdê me li Sûrî. Got o wela min hemêz kir ma çî min kir. Got la ez li Amûdê sala 57 li wir bûm. Min got wela ê min jî mana wê wexta ez çêbûme tu çûyî. Got erê wela wilo yî. Got filan kes nas dike filan. Ê min nerî mêrik alem giş nas dike. Neyse min got wela xocam Nivîsandin ez carna dinivîsînim. Ê got ji min re bîn ez ê li wan binerim. Min rabû ji wan re jê re bir. Ez derketim cîranê me bû zilamekî ixtiyar bû emrê belkî 80 sal bû. Îja xwend got bravo. Wela rabû di sê kaxetê min neşir kir di xesta şebekê di di a Seyad di. Dûrî wek teşcîek ba min çêbû. Îja min ji xwe re carê dixwend ji acizî û de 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 îja min ji xwe re helbest dinivîsandin, xewatir min dinivîsandin. Heya min eskerî xelas kir ez hatim, heval mevalê min dîtin kêfxweş bûn ku çima tu istimrar nabe. Ê wela min istimrariyet kir îja ana di pîrekê min hene. Pîreka min îca zarokê min. Û pîreka din defter û qelem di bin serê min de ne. Bi min re radizên, her du jî bi min re radizên. Ji ber vî hawî ja min istimrariyet kir û elhemdulillah yanî min riya xwe li halê xwe vekir. Ne min teqlîdê keskî kir, ne ez tesîr bûme bi islûbek mueyen. Islûbek min wilo besît e. Bi erebî em jêr dibêjin es-sehl el-mumtene yanî tiştê rehet ku ser her kes zor e. Ji ber vî hawî Ez ji xwe re dinivîsînim û neşir dikim. Min kitêb tebiandin, min di do tebiandin. Ev kitêbê Mêrdînê jî min çêkiriye. Tarîxê Mêrdînê kitêbek gelkî qenc e û bi dûzgen hatiye nivîsandin. Ji ber çima kitêb xurt e, 260 qeynaxê wî hene. Ji ber vî hawî kitêb zehf cê xwe dît. Îja Kes tune yî meselen alîkar bibe ji bo çapa wê, ji bo tercima wê meselen ana hinek hebin tercime bike ew kitêb bi îngilîzî, bi erebî, bi kurdî bi çi bi wê kitêb bê firotin. Yanî texmîn dikim salê belkî milyonek du milyon turîzm tê Mêrdînê ku her sal Ji xwe re hezar kitêb bifiroşe wê karê xwe derxîne jî wê alem jî bêtir bilîm nas bikin, fikir nas bikin. Meselen zemanê berê dawet çilo dibûn, xwestin çilo bû, her tişt tê de heyî yanî. Sûkê Mêrdînê çilo mucemmeat in yanî meselen Ana destpêka nih di bajarê nih de, mesela ev sûkê Demîrçiyayî, ev sûkê Qipqapçiyayî, ev sûkê Cil û Caw wilo mucemmeat. Mêrdînê berî 200 300 sal wilo xurt bû yanî di sînaatê xwe de meselen heta min qala sînaatê ê cil û caw kirine. Li vê Mêrdînê salê milyon Mitro qero derdiket. Wexta qumaşê Mêrdînê derdiket, sûka Helebê disekinî, sûka Mûsilê disekinî. Yanî bajarek di senet û di bilîmê xwe de zehf qenc bû. Gelek ulema derxistine, gelek bilîm adem derxistine di demê berê de. Ema ana me'elesef. Ya li kiteb me elo eleqa bil şixl yanî. Eleqeta kitêb di kar de tune yî. Kitêb Kengî tu xwe vala dibînî tê kitêbê xwe yaz ki. Karê min arkeoloj min sîh sal bi sê çar behsê yabancî min kiriye. Yanî galîben jî min direvandin ji hev dû. Min li Orkeş sîh sal min xebat kiriye. Yanî kitêb va mewcûd e, sûretê termîm giş a min e yanî ê restorasyonê û fikrê min jî elhemdulillah hebû yanî guwanê wan jî bi min re hebûn. Yanî camêra lêvê xwe dileqandin karê wan bi cî dibû. Heta profesorê me rokê Kitêbek nivîsandibû, danîbû ku hunake demdemeten teqûl bi erebî dibêje. Bê peyvek heye dibêje înşallah, wexta ku înşallah mana wê ew karê te meşiya, nas bik karê te çêbû. Yanî pir bedew bû ji vî alî de. Wekî di mesela ez behsa elmanî re Ez şixulîm, Bîter bi Filizmir, yanî heme jî Büyük Bilim Adem Dinyesi, Giorgio Bucilati, Marlin Killi, Bîter bi Filizmir, Mêrko, gelek. Profesor hene ez bi wan re dişixulîm, camê re gişkî wanê wan hebû û gişkî yanî fikirê me diecibandin û karê me zehf qenc bû. Elhemdulillah.